هێزا سووریا دیموکراتیک قەسەدێ دەست بە ئۆپراسیۆنا غەزەبا خابوور یا ڕزگارکردنا شەدادê kir. Ji du mihweran şervanên Qesedê êriş anîn ser şedadê. Yek ji aliyê Başûrê Holê ve û a din jî ji aliyê Çiyayê Kezwana. Ji aliyê mihwerê Çiyayê Kezwana ve hêzên Qesedê şervanê xwe li wê derê kom kirin û bi hevkariya balafirên koalîsyona navnetewî dest bi êrişa xwe kir. Di roja yekê de ya operasyona Xezeba Xaburê nêzîkî 25 gund hatin rizgarkirin. û li dora 20 kîlometran şervanên Qesedê pêşveçûn. Ev mihwer em bêjnew ev mihwer rê nebqîna şedadî û Reqa de ye. Ji alî şervanên me ve yê Qesedê ve hat birîn. Ji bo wî rê ji navbera çeteyên Daişî got şedadê wek bargeh xwe dibînin û imdadatê wa ji dêriyê ji Reqa werin birîn. Hêzên me pêş ve diçin û pêşveçûnê wa berdewam bin heya rizgarkirina şedadî û ev hemle bi ser bikeve. Şedadê giringiya xwe ji bo kantona Cizîrê gelek zêde bû. Ji ber ku êdî xeta dawî ye. Piştî şedadê êdî were rizgarkirin li kantona Cizîrê cikê ku zilma Daişê de bimîne namîne. Ji ber wê jî ji bo gelê Ereb û gelê Kurd ku li vadira jiyan dikin ji bo biratiya hemiyan e em li vadiran em berxwe din. Balafirên koalîsyona navnetewî bi roleke akîv bûn di operasyona Xezeba Xaburê de. Roja duwemîn de ya operasyona Xezeba Xaburê de ji mihwerê Çiyayê Kezwana de her got dem derbas dibû, asta şer gurtir dibû. û Daişê heya roja didwan 5 tirimpêlên teqemeniyê li dijî şervanên Qesedê bikartanî. Şervanên Qesedê ji dûr ve wê armanc digirt û wê teqand. Araba çetaya hatî êrişê hevala bigir hevala teqandî. نها ortama şedadê ne permaye ke mayê yani 10 kilometre tekriben tişkiwanî mayê gem bigên şedadê û her derre em pêşkevin inşallah pêşketin em ê hîna pêşkevin em ê rojava biserxînin. Di encama derbeyekê de û pêşveçûna şervanên Qesedê sê terorîstên Daişê hatin kuştin û sê dîl hatin girtin. Ev ciyekî çeta hevala tehdît kirbû. Diriya tayarê tehalifê de koordîne dabûn, lê dabûn wî jî. Gorî heval dibêjin di bêlwê derê sê çeta hatine kuştin û di do birîndar jî hevala ew girtine. Yani ew gund piştî got sivîl hevala kiriye çetek ketibûne. Piştre tayarê lê de ye. Sê kuştiye wan çêbûne di birîndar jî niha destê hevala de. Operasyona Xezeba Xaburê di roja xwerî duwemîn de şervanên Qesedê bêtir nêzîktirî şedadê dibûn û tenê nêzîkî 10 kîlometran di navbera şervanên Qesedê û armanca wan de man. Ev roja duwemîn e ji operasyona rizgarkirina şedadê bargeha dawiya Daişê got li başûrê kantona Cezîrê dikeve. Di vê roja di dua de hêzên Sûriya Dîmokratîk yekîniyên parastina gel û hevkarên wê ji artêşa azad niha gîhane nêzîkî şedadê tenê li rojhilatê vê devera Hanikê 10 kîlometr maye bargeha şedadê ya dawî li kantona Cezîrê maye. Zana Umer dengê Amerîka nêzîkî şedadê.